Siba te bixêr wa cîranê wa cîranê cîranê. De werim qehwekî vexwim Ax li heywanê Ax li heywanê li heywanê. Siba te bixêr wa cîranê wa cîranê cîranê. De werim qehwekî vexwim Ax li heywanê Ax li heywanê li heywanê. Derdê min pir giran e lê ti kes pê nizane. Deva ez ê ji te re bêjim bi tembûrê bi stranê. Deva ez ê ji te re bêjim cîranê bi stranê. Derdê min pir giran e ti kes pê nizane. Deva ez ê ji we re bêjim bi tembûrê bi stranê. Deva ez ê ji we re bêjim bi tembûrê bi stranê. Ji dilê Kurdistanê, ji Rojavayê Kurdistanê, ji xaka ku bi dehan, bi hezaran hunermend û xort û ciwanên ku karîbûn hunerê biparêzin, ji vê xaka ku afirandinek di alî hunerê de çêkiriye, ji bo tevahiya bînerê xwe ji Rojavayê Kurdistanê dubare ji bajarê Qamişlo dibêjin roj baş. Wekî destpêk bê guman ji bona bînerê xwe dibêjin di nava hunera kurdî de, di nava qada hunerê de her û her xwediyê vê qada hanê hene. Kesayetê ku ev qada hanê bîngehek ji bona wê çêkirine. Stûna qada hunerê bûn. Kesayetên ku huner dan afirandin. Bi gotinê xwe, bi awazê xwe, bi fikir û ramanê xwe. Kesayetê ku hunera kurdî parastin. Hunera kurdî pêş xistin. Her wiha hunera kurdî di dilê her ciwanekî de, her zarokekî, her jin û xortekî de çandiye. Xwediyê vê hunera hanê bêguman her û her di nava roja me de, saetên me, kêliyên me de sax in. Di xeleka xwe ya îro ji hunermendên ku karîbûn di alî hunerê de parastinê bikin, vê qada hanê ji bona wê esasekê, bîngehekê ava bikin, ew e hunermendê nemir Seîd Yûsif e. Hunermendê nemir Seîd Yûsif ji kesayetên ku hunera kurdî parastin, hunera kurdî afirandinekî pir xweş û dewlemend tê de çêkirin. Di xeleka xwe ya îro de em balê dikişînin ser vê mijara hanê, balê dikişînin ser kesayeta wî, Kesayetekî çawa bû ji bajarê Qamişlo ye, çawa huner parastiye, çawa huner afirandiye, çawa zarokê wî êdî li ser vê şopa hanê meşandin. Her wiha li kêleka wê jî xelkên Rojavayê Kurdistanê hezkirina xwe çawa ji bona taybet hunermendê nemir Seîd Yûsif dan nîşandan. Em di xeleka xwe de vê yeka hanê xal bi xal rêz dikin. Her wiha Me di aliyê dosya xwe yê taybet jî de, bêguman em wê wekî destpêk dibêjin, di alî salvegera wefata wî ya pêncemîn de, şopandina me bêguman çêbû, em wê jî didin nîşandan. Bêguman wekî destpêk dibêjin, hunermendê nemir, hunermend Seîd Yûsif Herûher di nava roj û kêliyê me de, di nava dil û canê me de sax e namire. Em bernameya xwe bêguman bi wê dest pê dikin. Lê wekî destpêk em mêvanê xwe ji wer din nas kirin. Mêvanê me jî bêguman kesayetên Qet ne xerîb in. Kesayetên ku ji Rojavayê Kurdistanê tên naskirin, kesayetê ku wan bi xwe hunera bavê xwe şopandine, her wiha doza kurdî, zimanê kurdî, hebûna kurdan li Rojavayê Kurdistanê her û her di nava kar û xebatê xwe, hunera xwe, rojane di nava kêlî û jiyana xwe de wan bi xwe jî daye şopandin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Şepal Seîd Yûsif. Keça hunermendê nemir Seîd Yûsif ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş, roj baş Şîrîn. Tu çawa ye, roja te çi ye? Baş im, gelekî spas. Gelekî. Gelekî spas. Mêvanê me yê duyemîn jî hunermend her wiha lawê hunermendê nemir Seîd Yusuf, lawîn Seîd Yusuf ji bo te dibêjim roj baş. Spas roj baş ji bo we jî ji bo hemû karmendê we hûn her hebin inşallah. Gelekî spas. Şepal bêguman destpêkê ji me dest pê dikim. Wekî destpêk dibêjim serê we sax be. Rast e pênc sal in derbas dibe lê her û her jî ez wê dubare dikim hunermendê nemir Seîd Yusuf di dilê me de, di hişê me de, di giyanê me de, di nava roj, bername, sîstema jiyana me giştî de jiyan dike. Di nava zarok, ciwan, jina de her û her jiyan dike. Wekî destpêk hûn bixwazin tiştekî bêjin ji ber ku pênc sal derbas dibe ku hunermendekî Huqîsî qedirbuha, huqîsî dewlemend bi hunera xwe, bi gotin û awazê xwe ji nav me oxir kiriye, lê dubare jî her û her nav me de jiyan dike. Gelekî spas Şêrîn destpêkê ji bo pêşgotina te jî, ji bo va gotinê te yî nazikî xweş wekî te gelekî spas. Bi rastî weke îsal yanî 26 ê mehê di Şubatê de yanî meha di duwa de Dibê pêncemîn salvegera koçkirina hunermendê Nemir Seîd Yûsif. Bi rastî em her sal em dixwazin yanî berê jî me jî ev tişt nizanîbûn. Lê her sal em bîranînê çêdikin wekî em ji bo ku em Seîd Yûsif bi bîr bînin bi rastî. Ji xwe Seîd Yûsif wekî hunermend tu carî ji bîra kesî naçî. Lê wekî bav jî em me ji bîr nekiriye heta ku em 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 bîr bînin. Lê ji bo civakê em bêjin ji bo civaka Rojavayê Kurdistanê ew civaka ku hunermend Seîd Yûsif jê yanî em bêjin li bajarê Qamişlo ji dayik bûye û ji Rojavayê Kurdistanê ye û xelkê Rojavayê Kurdistanê hemû malbata Seîd Yûsif in. Ji ber wilo em dixwazin dilê xelkê xweş bikin. Destpêkê em wî bîr bînin Ya duyemî jî em dilê vê civakê xweş bikin û em stran û awazên wî, em helbestên wî, tembûra wî em hemî wilo bi bîr bînin û em bi vê rengî em yanî em em wek em tiştekî besît yan tiştekî pir biçûk em li bavê xwe em hinekî ji mafê wî em vedigerînin. Belê. Ez werim cim te jî lawîn tu jî bixwazî wekî destpêk tiştekî ji bona bîranîna koça dawî ya hunermendê Nemir Seîd Yûsef bibêje kerem bike. Bîranîna bavê me her sal wek şipalanî ziman 26 Şibatê 2025 dibe sala pênca serkoçkirina wî yanî ez çi bêjim nikarim gelkî zêde ser gotinê şepal zêde bikim. Bes Seîd Yûsif mora xwe li çand û hunera kurdî xist. Divê her sal divê her sal jêr çê bibê. Yanî heta em sax bin, heta goşt laşê me dihebê, xwîn laşê me dihebê em divê em çêr çêkin. Û taban dîsa di dilê me de ye, di mejiyê me de ye, di fikir û ramanê me de ye. Mamoste Seîd yanî bes tenê gotina wî dibêje ew berseva xwe dê. Berseva hunera xwe dê bê çi kiriye çi nekiriye. Ez karim vê bêjim. Bêguman. Û bijî ji we re û serê me we û Serê gelê Kurd hemû sax be. Belê. Şepal ez dubare vedigerim cim te. Hinekî behsa kesayeta bavê xwe ji me re bik ji nêz ve. Yanî civak bi giştî hunermendê Nemir Seîd Yûsif di riya stranê wî de wî nas kirin. Her kes jî wê dibêje, dibêje hunermend her û her stranê xwe yî evînî digot. Dibe ku gelekê cara di nava stranê xwe de bi deha stran gotiye, bi seda stran gotiye. Name nîşan dida, nirxandinî ji bona geleke mijaran jî dikirin. Lê ez dixwazim hinekî kesayeta wî ya di nava malbatê danûstendina wî bi we re. Ew kesayeta ku belkî kesek yanî zêde zêde heger ku ne nêzîkî wî baye nas nedikir. Rast e Şêrîn welleh çi bêjim kesayetekî pir nizam taybetmendîk wî hebû yanî di her tiştî de wilo kesayetkî wilo em bêjin mumeyez bû bi rastî. Ne ji bo ku bavê min e ez vê gotinê dibêjim lê çi kesî ku ji nêz ve wî nas dike zanê bê ez çi dibêjim fehm fehm dike yanî ez çi dibêjim. Gelekî nêzî civakê bû û gelekî nêzîkî me bû wekî bav gelekî nêzîkî zarokê xwe bû. Gelekî henekçî bû. Gelekî hez zarokê xwe gelekî dikir bi taybet hez Keçê xwe dikir yanî hiş keçika dikir. Yanî em heş keçikin digot ku heş keçikê min dijî hebana ez nabêjim na. Gelekî piştgiriya jinê dikir. Di malê de tim û tim tim henek bûn, tim û tim saz bû, awaz bû, tembûr bû, stran bûn, stran dinivîsîn, helbest dinivîsîn yanî ev awaz dikirin. Me li tembûrê dixist, me bi hevdû re distira, stran çê dikir, me hemû wan bi hevdû re digot. Yanî wekî malbat, wekî em bêjin cewê me gelekî xweş bû yanî li malê de. Gelekî wilo tu ji gotinî têr nedibû, tu ji roşnayî têr nedibû. Bi rastî ez vê karim bêjim her kesê ku wî nas dike zanê bi çi qeysî yê ku Seîd Yûsif jî nêz nas nekirî ez bêjim yanî wek keça wî jî ez bêjim nîvê emirî wî çû ji ber ku ne tenê hunermend bû hunermendiyê bide alî lê siyasetmedar bû şanoger bû nivîskar bû pir ji jiyanê fêm dikir pir geriya bû bi rastî wekî bav û zarok yanî wekî keç û bavê xwe em yanî me tim me wî hesêb dikir wek em bêjin Lawkê me yî pir delalî. Didî di malbatê me yî Kurda de ku lawkê tenê di malê de heba wilo delalî bû. Yanî em zarokî me ême ême wilo ême berovajî wilo bû ya eksî wilo bû. Me wî dihesiban me wî hesêb dikir yanî lawkê me yî biçûk û em hemû wilo pê ve ne. Gelkî bi rastî li cem me delalî bû. Yanî ew lawkê me bû yanî em nahesin ew em Ew lawkê me bû. Hingî wilo me guh didayê, me jê hez dikir, me yanî di dinyayê de jî min digot ti carî yanî ev fikre nehatiye bala me ino rokê ji roja wê wê Seîd Yûsif koçe dawî bikî meselen yan jî bimirê. Lê mixabin ev qedera her kesî ye û jiyan ev e. Lê ew wilo bû vî rengî wezî karim bêjim. Belê. Şepa li têkiliya navbera hunermend Seîd Yûsif û keçê xwe de got. Têkiliya wî û xortî wî çawa bû? Wala her wiha yanî mamoste ji min re hevalek bû bi rastî. Bi rastî ji dil û can yanî heger çi bi min re bê, çi bi mamoste Zora re bê, çi mamoste Şahî re bê te dî her du birê min î din in ew jî li Almanya ne. Silavê me ji wan hene. Yanî wek hevala bû me re. Ji xwe ve demê talî ez li pêşiya çavê wî bûm, her du birê min dûr bûn. Çi çê dikir digot ez dixwazim te hazir bi, te li ber çavê min bê, naxwazim te herê Ewropa. Yanî em wek hevala yanî ana te dît ana berî niha min ji te re got yanî çi çê dikir digot ez dixwazim tu li ber çavê min bê xelas raj tembûrê me awazek ne çêkiriye awaz te re helbestek awazê çêke yanî çûn hatina me wilo bi hev re hebû te dî wextê daket Qamişlo jî mixabin min nikarî ez dakevim lê ez min dixwest hema wilo li ber çavê wî bim yanî ew şîreta wî got naxwazim te herê Ewropa ji ber çavê min here dixwazim tu ji ber çavê min bê û wek şepal anî ziman jî yanî lewekî delalê wilo li malê wilo kêfa me em em pê şa dibin yanî kêfa me gelkî jêr tê û em teban hem her wa pê ser bilind in û ser firaz in yanî got em ji Xwedê re çêbûn zarokê Seîd Yûsif. Bêguman. Ez vê karim bêjim. Belê. Yani îro go go yek vê guman yani ez wê ser wê teqez dikim. Hunermendên ku rastî di nava civaka Kurdî de navdar in, sax bin yan jî eger koça dawî kiribe, şansê herî mezin ji zarokê wan ku zarokê wan hunermendê hanî bûn. Belê. Kamil stranekî dî godarî bikin lawîn. Te ji me re amade kiribe em godarî bikin. Em amade kirî. Min dilek girto bavo min dilek berda Dilê min bûye kaniya kul û derda Min dilek girto bavo min dilek berda Dilê min bûye kaniya kul û derda Te soz dida min te ez xapandim Te ez xapandim nizam bû care çenda Bû care çenda Bes e û bes e Bes e keçê dev ji min berde Bes e û bes e ax Bes e heyran dev ji min berde. Te soz her didan bi sond û peyman Ax ji derdê te lê û secarî heman Te soz her didan bi sond û peyman Ax ji derdê te lê secarî heman Te digo îro sibe yan serê salê Va xerb zewicîn dîsa ez û te man dîsa ez û te man. Bes e û bes e Bes e keçê dev ji min berde Bes e û bes e ah Bes e heyran dev ji min berde. Tu xwe dixapînî lê lê û min jê rê dibê Bo te ra nazêm gulam heyanî sibê Tu xwe dixapînî lê lê û min jê rê dibê Bo te ra nazêm gulam heyanî sibê Ez ne poşman im hê bi peyman im Ma tu nizanî wê çi bi serê te bê wê çi bi serê te bê. Bes e û bes e Bes e keçê dev ji min berde û bes e û bes e ax bes e heyran dev ji min berde. Çawa tê herî û min vir bihêlê Eşkî re girêdim vê xeml û xêlê Çawa tê herî û min vir bihêlê Şkêre girêdim vê xeml û xêlê Kêre bikenim dil ji kêre vekim Bêjim kîlolo kî bêje min lê lê. Çawa tu karî bibînî û herê û ez nizanim kengî tê li min vegerê Çawa tu karî bibînî û herê û ez nizanim kengî tê li min vegerê Ji te hez dikim ez bêtir ji berê Gava tu dêşî can didim ji bedêlê. Got xuya nakî ji xwestine me Li her demê ez bi te hewce me Got xuya nakî ji xwestine me Li her demê ez bi te hewce me Rihê me yek e ez parçek ji te me. Careke zîn bûm lawiko vê pêlê. Beraz we gulê li ber bêhna te bim Bo tu ji min re bî we jî ji te re bim Beraz we gulê li ber bêhna te bim Bo tu ji min re bî we jî ji te re bim Tu mirada min î ku bi te şa nebim Tê min veşêrê û bi desta rakê kêlê Çawa tê herê û min li vir bihêlê Ji kê re girêdim vê xeml û xêlê Çawa tê herê û min li vir bihêlê Ji kê re girêdim vê xeml û xêlê Kê re bikenim dil ji kê re vekim Bêjim kî lolo kî bêje min lêlê. Bêguman ji bo te dibêjim destê te sax be û dengê te her û her li dinê be. Dengê ku em wê jî dixwazin teqez bikin, dengê ku rast e hunermendê Nemir Seîd Yûsif stranê wî hîn hene em guhdarî dikin. Lê lawîn îro ro yanî dengê xwe berdewamiyê dike. Erê. Dubare dibêjim dengê te her û her li dinê be. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Vedigerin her û her jî bêtir kesayeta hunermendê Nemir Seîd Yûsif nas dikin û stranên wekî din jî guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me jî amade ye kam biçin lê temaşe bikin. Em binerin di riya dosya xwe de çi hatiye amadekirin paşê dubare li we vedigerin. Qamişlo bajarê evînê cihê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndarî li we ye dermanê birînê. Ax Qamişlo bajarê evînê ciyê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndarî. Li we ye dermanê birînê. Keçê wê tevde pir ciwan in, xortên wê hemû dilovan in, kalên wê Ez îro hazir im bîranîna koçbarkirina hewnermendê me yê hêja Seîd Yûsif. Seîd Yûsif ji xelkê herêma Qamişlê bû. Em gelekî pê kêfxweş bûn. Çand û çanda kurdî gelekî pêk dianî, hunera kurdî pêş dianî. Jiyanek gelekî asteng wek kurda gişî ê menatiqê kurdî derbas kir. Xizmeta xelkê xwe kir ji sala heftê heya roja dawî. Ti carî teqsîr nekir. Stranê wî xweş bûn. Stranê wî gîhan hemû dinyayê bi tembûra wî, bi dengê wî gelekî xweş bûn. Ême kêfa me stranê wî gelekî dihat. Em xelkê Kobanê me digot xwezî me ew dîtiba. Heya me ew dît. Ê min bi îtîbar kofî girê da gelkî bi me dikeve. Kêfa min gelkî strana wî kofî girê da tê. Stranê wî giş xweş in. Yanî tu kîjan strana wî disekine tu tilqaiyen pêr dibêje bi te hatî çandin ji ber Seîd Yûsif dengê wî di her di nefsa her însanî dihat çandin û di mêjiyê me de sax bimîne û mixabin em Kurd îro giş xemgîn in hunermendek wek wî ne hazir e û em dêşên wextê em dengê wî dibîsin ew jî ne li vê dinyayê hezar rehme li gora wî û spas. ji govend û sazê. Her kes şahiyê dixwaze. Her tekê çiya bibîne. Bi şev tê de kes renaze. Ji dîloka û ji govend û sazê. Her kes şahiyê dixwaze. Her tekê çiya bibîne. Min tembûr jê stend û çûm Siûdiyê. Hêdî hêdî min xwe hîm kir, ez hebkî elimîm. Ez vegeriyam. Piştî sala 82 dua ez hatim cem. Hebkî min wilo hebkî ez elimî bûm got gelkî kêfa min ji te tê û tu jî hatî û tê tê bielimî û min şi'r jî dinivîsandin wê çaxê. Got ez hêvîdar im tu pêş kevî û dostaniya min wilo pir çêbû. Çû Beyrûdê. Dema hat ji Beyrûdê em Şamê bûn, ew jî Şamê bû. Hat Şamê. Rabû mala xwe bir Riknidîn. Mala xwe bir Riknidîn û di îzaa Sûrî de Wilo wezifî di îzaa Sûrî de ezif lê dixistin di îzaayê de. Wê de tevgera wî çêbû. Ez carna pêr diçûm îzaayê û ez dihatim. Heflê ku çêdibûn gelkî dilê wî bi rehm bû û hezkirina wî ji miletî wî re hebû û dixwest bi însanê jî hatê re bigere û dixwest bi însanê gelkî baş û temîz ew dixwaze tim û daîm dixwest mêvanê wî be. Rabû rokê Seîd û Seîdê Gabarî hat cem min gotê min bibî mala mala Ustaz Seîd. Ez çûm wî bir Riknidîn rabû got ca zoro ka ka bisqa xwe bidê ka bisqa xwe min ê zane bisqa min lêxîne. Seîdê Gabarî wilo kir wilo kir û rabû Kurdistaniyan man helbesta wî got. Ca zoro henek kir got min e ji te xweştir kir. Got keçê kor e. Got ne kor bû ne nikaribû li bisqa min xistana. Însankî dil bi rehm bû, çi hefla ku çêdibû di Şamê de yanî diçûyê milet jê hez dikir, saza wî pir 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 hezkirina wî ji ji miletê ereb jî re hebû. Ji Ebdilkerîm re, Ebdilkerîm bisqa xwe rabû bisqek xwe hidî dayê got kes nikare vê bisqa min rah jî ji te pê ve. Got ê got rah ji bisqa me, tu karî rah jî hew. Hezkirina ereba jî jêr hebû û a miletê me gelkî jêr hebû. Ema daxwaza wî çi bû? Daxwaza wî dixwest tim û daîm evînî lê xîne. Evînî lê nexîn. Carna got di hefla de digot ka ji me re şixulê qewmî bêj. Dawiya wê digot, dilê wan nedişt yanî dil bi rehm bû, pir dev li ken û henekçî bû. Dixwest êdorayî gijî hez bikin û û bi rastî saza ku wî lê dixist yanî serê me ji ber bilind bû û em tim û daîm jî em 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 wesfî wî didin û em dibêjin 1000 rehma Xwedê lê be û Xwedê bi rehma xwe şa bike û her tiştê wî yanî temîz û berdewam bû. Û dixwest zarokê wî jî gelkî jîr derkeve. Ciyê govenda û civînê Heger tu bi xwe evîndar î. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, niha mijara xwe jî berdewam dikin. Şepal ez dixwazim wê bipirsim. Niha hunermend rast e gavekê davêjin yanî tu bikinek zor û zehmetiyê dema em bêjin kevin de gelekî dikişînin. Bavê te gelo di alî zor û zehmetiya ku heger di hunera xwe de kişandibe çi zehmetî kişand? Di dema ku huner bi zimanê kurdî digot, dema ku awaz bi wî awazên kurdî digot, çi qeyse zehmetî gelo kişandiye? Em dixwazin wê jî ji we nas bikin. Bi rastî yanî Şêrîn gelekî zehmetî kişandiye yekî hemû hunermendê Kurda lê bi taybet hunermend Seîd Yûsif gelekî zehmetî kişandin. Ji ber wilo jî Piştî ku yanî piştî destpêka xwe jî ji ber ji bo azadiyê, ji bo zimanê kurdî, ji bo karibê hemû tiştê xwe bi serfirazî yanî bi azadî bêjî çû Libnanê, çû Beyrûtê. Di sala em bêjin şêst û hefta heşta çû Beyrûtê. Hê hê dayika min nezewicandibû jî. Du vire vegeriya Qamişlo zewicî û dîsa vegera Libnanê. Ji ber vê yekê bavê min vegera Libnanê. Bi rastî tiştê ku wê çaxê em nebûn jî lê tiştê ku wî jî digot Digo heta me stranek digo, heta me awazek dinivîsî, digo me derî digirtin, me pencere digirtin, me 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 dest ji deng derkevê, hemû tişt qedexe bû, zimanê kurdî qedexe bû, em navê kurdî qedexe bûn tê bîra min, digo digo rehmetî bavê wî yanî kalkê min çû got wî navê wî deynê navkê kurdî lê bikê qebûl nekirin danîn Seîd. Yanî Te dît her kes zanê rejîma Be'es çi aniye serê her kesî serê Kurda bi taybet gelekî zor û zehmetî dîtin bi rastî ev destpêkê yanî digo hemû tişt qedexe bû hemû tişt zehmet bû te stranek çê nedibû tu bêjî Kurdistan navê Kurdistanê tu nikarîbû bêjî ne tu nikarîbû bi deva jî bilefizînî yanî wek tîp tu nikarîbû bêjî lê piştî ev veqa zor û zehmetiye vê yanî em bêjin dema dawî jî ev 25 salê dawî 30 salê dawî te dî bavê min gelek konsert me çêdikirin li Qamişlo Bi rastî yekemîn kes ku konsêrtê em bêjin malbatî yan jî aîlî çêdikir tedî em bêjin nadik digirtin ya cîk digirin salak digirtin konsêrtê aîlî çêdikirin. Aîlî çawa yanî yanî her kes wê hevjîna xwe bîne yan jî xwa xwe bîne yan jî wilo ino jinek pê re bê bêjin çênedibû yanî heta di vê de jî pişta jinê digirt tedî heta ku meselen ruxset çêdikir yan jî te dî izn izin wek em bêjin anîbana wellahî carê du meha sê meha çû dihat cem muxaberata divabû em in eskerî em dewlê em in nizamçi em zanê rejîma behs çi qeysî firoyê wê hene erê wella yanî gelekî zehmetî dîtin carekî tê bîra min jî ji bo strankê ji bo Strana Kurdistaniyana man ya kê kê dinya hejan yan zan çi bo wê stranê heft sala neştin bavê min konserta çêkir. Yanî heta vê dema dawî de jî wilo bû. Yanî tu min got tiştek dibû di cih de telefонî wî dikirin digot şoxlê me bi te heye, îşê me bi te heye diçû yanî behdele didanê yanî. Digot te wilo kiriye, te wilo kiriye, te wilo kiriye. Gelekî bavê min zehmetî dît bi rastî. Ji xwe ji bilî feqîrtiyê yanî ji feqîrtiyê ew ew netê te ji xwe her kes em ez behsa bavê xwe dikim em malbatek pir feqîr bû. Rehmetiyê kalkê min jî xanî avad kirin û gelekî feqîr bûn jî û wekî wekî medrese jî wekî dibistan jî bavê min gelekî jî jîr jî hatî ben zîrek bû lê ji bo feqîrtiyê piştî sertefîka tedî sertefîka wek bakalorya ana ye piştî sertefîka ala esas wê herê dêrê ji bo sûn dixwar digot heqê semxê û kaxeza min nebû ez herim dêrê Rehmetî bavê min neşandim dêrê ji ber wilo. Ji ber wilo bavê min şehada wî yanî em bêjin sertefîka tenê bû. Yanî ferza wekî din seqafeta wî em bêjin hişmendiya wî yan jî ew qas zanebûna wî wî xwe çêkir. Yanî ne ji me ji me ji dibistana û ji yanî wî ew hişmendiya xwe yî rewşenbîrî wî ava kir bi rastî. Gelek zehmetî dîtin heta roja dawî jî zehmetî dîtin û em zehmetiyê de jî mir yanî wilo yanî. Belê. Lawîn niha Şepal di nava nirxandinê xwe de got yanî ji salên şêstî de û heta berî ku koça dayî bike huner dikir. Bavê te jî ji wan hunermendên ku ez dixwazim wê teqez bikim şanslî bû. Ji ber ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê dît, bi çavê xwe dît şoreşa Rojava çêbûye, êdî dikare rehet rehet azad hunera xwe bi zimanê kurdî bike. Wê çaxehanê çi digo gelo di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê? Ji ber ku ez dixwazim wê jî teqez bikim, em û ew nabin wek hev. Wan gelek zor û zehmetî dît, me nedîtiye. Wan tunebûn dît, wan nebûn dît, wan her tişt dîtin, qedexebûn di her alî de dîtin. Bibînin dina bi çavê xwe bînin ku şoreşek çêbûye, dikare wekî kurdekî azad awazê xwe û stranê xwe bêje, bêguman xewn û xeyalek taybet ji wan re bû. Nerîna wî çi bû wê çaxê? Va demê tarî de te dî şoreş jî dît. Qeza te pê ev e. Kêfa wî gelkî dihat. Yanî belkî jêr got ne amade bû ji min hema helbesta tanî digot bêj. Mesela bûyera Kobanê çi bû got bêj. Ku awaz bik û bêj ana bêj. Bê tomarkirin malê wilo. Efrînê çê bû bêj. Rasen wilo hêz dida min digot digot divê yanî şoreşkeyê divê her bûyerek divê zawê çê. Mesela ser Kerkûkê me çêkir, ser Kurdistanê me çêkir, ser referandomê me çêkir, ser her çî me. Yani wilo daimen berî her kesî wilo bîr dibir. Got divê çêbê, ev san divê çêbê. Yani a a berî hema berî a Kobanê wê çaxê 2014. Rast e nivîsê ku awaz biku çêk. Her bûyerek wilo daimen hayî wî jê hebû yanî û digot çê nabe divê bûye ev bûyer çê bibe divê ev stran çê bibe. Em hêzekê bidin şervana, em hêzekê bidin vê vê şoreşê. Yanî kes wek wî bi spor ji aliyê wilo de tune bû yanî. Daimen bîr dibir yanî. Mijarê ku belkî nanî bê ziman dîsa tanî ziman. Yanî zimanê kurdî mijar rast e lêxist. Strana dayê dîsa mijar got. Ser birakujiyek çêkiriye. Yani ser misan zaroka nekujin ewilo. Ser yani çi mijarek habana got mesela digo wala ev mijar bikî nanê ziman ez ê bêjim. Ez ê binivîsim. Te dî helbestvanekî bi spor bû gelekî tanî zimanî yani. Yani li gorî wek Gulamî dibêje li gorî pêvajoyê. Li gorî pêvajo çi bû li gorî wê di eynî deqê de di eynî demê de stran çêdikir di Gulamî bêj. Wilo bû yanî. Carna şepal me ev tiştê hanê dibe ku li cim hinek hunermenda me nedidît. Lê ev hest û baweriya ya kurdewarî li cim bavê te peyda dibû. Çi qeysî di nava nirxandinên xwe de gelo digot? Taybet mesela lawîn got çi bûyer çi tiştên taybet û geşedanên li ser rûyê Rojavayê Kurdistanê çêdibûn yekser dikir stran pêre pêre piştgiriya xwe jî nîşan dida. Tu zanî mamoste Şêrîn tiştekî ji te re bêjim her kes nikare wilo pispor bê. Seîd Yûsif çima wilo bû ji ber ku Wî helbest dinivîsî û wî awazê xwe çêdikirin, wî tembûra xwe wî li tembûra xwe dixist û wî ji xwe re tomar dikir. Yanî ev yanî çar pênc behre di behreyekê di kesayetekê de bû. Ji ber wilo wilo pispor ji xwe her kes nikarê. Tebî her kes nikarê. Yanî ana ka navê ka navê 50 kesî bid min navê hunermenda jî rêz û hermetê me ji her kesî re heye. Yanî ka bidim kes nikarê. Kes nikare ji ber wî ew wî çima karîbû ji ber ku em bêjin ez li gorî pîvanê hunerî em dibêjin pîvanê hunerî her kes zanê bê çi ne li gorî pîvanê hunerî bi rastî ew hunermend bû yani hunermend bû bi kulme lil kelime min mana wek ku biranê me ereba dibêjin ji ber wilo ken em bêjin berî her kesî Berî her kesî wî li gorî pêvajoyê, li gorî bûyerê, li gorî yanî bi Xwedê ser ser em bêjin mijarina çêkiriye ez ana ji te bêjim te bimînî ecêbayî. Yanî stranek çêkiriye hîn nehatiye gotin wê lawîn bêje înşallah. Yanî ser ew jina ku zû nezewiciye û dixwaze bizewicî. Yanî ew jina ku bi temen mezin bûye di mala bavê xwe de û dixwaze bizewicî. Yanî ka ka ji min navê kesekî tenê bêj bê ev mijar hatiye bîrayî meselen. Te fêm dikî yanî gelekî hişmendiya wî kûr û dûr bû. Em bi erebî dibêjin bu'd nazar. Zanî ew nerîna te yî gelekî dûr. Yanî wextê sala heftê şêst û niha û heftê û heftê û du de wê çaxê behsa jinê kiriye. Yanî wa min cê warê yanî manayê çi ye? Manayê çi qêsî nerîna wî dûr bû kûr bû. Yani keçê wa keçê Kurdê zana man bê xwendin man yani ser jinê gotiye li ser mejara ino malbatê me Kurda berê ne behsa ana dikin keçê xwe gelekî zû dane mêr keçê xwe gelekî dû mesela didane insanekî bi emer pir mezin weke bavê wê mesela ne çanda dibistana digo eyb e digo şerm e digo jin tenê ne ji bo kar e yani bixwînê evê bixwînê a û yani ne ji bo karê malê meqsed bo bixwînê bê bixwînê û divê divê alîkariya zilamê xwe bike yani jin çênebûne ji bo kewna malê vê demê dewrek mezin daye jinê ev hemû stranî ne yani jinê jinê tu taca serê min ê vê taliyê mesela jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê çendî ji bêjim tu hêjayî Dil û sebra dilayî li pişt mêr tu wek çiyayî hêjayî malê dinê. Yanî di hemû stanê xwe de piştgiriya jinê dikir û bi rastî bi mijarê rengereng mamoste Seîd Yûsif afirandine ji ber ku bi rastî hunermendekî bejin bilind bû. Ne ne ji bo ku bavê me ye lê wekî dî jî ji bo ku bavê me ye jî em pir pê serfiraz in û taca serê me ye û me heta em sax bin wê taca serê me bê. Ez em xêra wî ne yanî. Erê wela. De kam stranekî dî jî guhdarî bikin. Çê dibe? Ser çava. Çê dibe. Meşî û meşî, meşî û meşî fistan li ber bêket. Aqilê firî, aqilê firî, firî û pêre birêket. Meşî û meşî, meşî û meşî fistan li ber bêket. Aqilê firî, aqilê firî, firî û pêre birêket. Wextê wê bi çava li min meyze kir, dilêm şewitî nû agir pê ket. Wextê wê bi çava li min meyze kir, dilêm şewitî nû agir pê ket. Meşî û meşî fistan li ber vê ket. Gava ew meşî dil meşî pêre Hebkîm xwe ragirt ji arê xelkê re Gava ew meşî dil meşî pêre Hebkîm xwe ragirt ji şermê xelkê re Şewqa wê dida ser şewqa zêra Lê min digot belkî agir bê dinê ket Şewqa wê dida ser şewqa zêra Lê min digot belkî agir bê dinê ket Meşî û meşî fistan li ber vê ket. Min digot horiye, min digot horiye, wallah ew qet ne jin e. Lo qurbano Xweda, lo qurbano Xweda, tu wê bik rizqê min e. Min digot horiye, min digot horiye, wallah ew qet ne jin e. Lo qurbano Xweda, lo qurbano Xweda, tu wê bik rizqê min e. Tîra mehbetê avêt bû min e, tîra wê hat û nîvê kezebê ket. Tîra mehbetê avêt bû min e, tîra wê hat û nîvê kezebê ket. Şî û meşî fistan li ber wê ket. De bimeş bimeş esmerê bimeş Ez bê xulama wan herdu çavê reş De bimeş bimeş nazikê bimeş Ez bê xulama wan herdu çavê reş Wan herdu dêmî sorî nazikî geş Ew bejna bilind şikir go pişka milê ket Wan herdu dêmî sorî nazikî geş Ew bejna bilind şikir go pişka milê ket Meşî û meşî fistan li ber vê ket. Bêguman dubare jî dibêjim destê te sax be û dengê te jî her û her li dinê be û li dinê sax be. Em biçin li dosya xwe dê temaşe bikin paşê dubare li we vedigerim. Bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zaroka amade ye ka em biçin lê jî temaşe bikin. Roj baş temaşevanê xoşewîst. Rojê we û katê we bi xweşî derbas bin, bi hêvî û bi xweşî em bi hev re katin xweş, wextin xweş derbas bikin. Bi çîrokeke nû û em jê pendê bigirin û sûd jê bigirin. Çîroka me îro dibêjin ne şert û mercê ku bi seda hevalê te hebin. Filan kes û sed hevalî hene. Tu ewan dibê wela tê malê ew qas hevalî lê diqorin û çiqas alim jê hez dikin. Wilo gelek xort hene wilo bi pirbûna hevala rebena ew nizan bê çi meseleyê ye. Dibê ca carekê di ji caran bavê yekî jê re got wela wele hevalê te pir in. Hevalê te baş in. Ê bi kêr te bên. Û çawa bi kêr bina? Yaw filan kes û bêvan kes û bêvan kes. Ev vana kes wan qeştine. Ê got dexem nake. Û bavî jê got min re bê ka qenc in ya ne qenc in. Bê carekê bavî wî ezmûnekê çêdikê wek tecribakê ezmûnekê dibê ez ê hevalê vî kurê xwe biceribîn. Hema dibê qenc in û dorayî dixwin û vedixwin. Bê bavî wî ra kî dirê Berxekî tîne, wî berxî ser jê dike û dixe kîsekî de, melûm e xwîn jê tê û dibe wek dike wek tewanekî, wek cerîmakê û dibê layê me, ban layê xwe dibê ecele wer, dibê xêr ya bo, dibê Xwedê hema bêlo me be, ez û yekî pev ketine, Xwedê ji dest min derket me ew kuşt, ka ban hevalên xwe kilaw, em ê bên hema em karibin vê vê tewana xwe, cerîma xwe em veşêrin. Ku çilo ya bi ku ban wan vere bi tev bêne, mê veşêrin, mê bi derkêt bibin. Dibê lawik elmuhim dire bi hevalê xwe ve, bi hogirê xwe ve, ban viya dike, ban viya dike, wextê xwe wexta ji wan re dibê, dibê tiştekî wilo heye, dibê ne lazim ji me re, ev dibê ne lazim e, diqutifin, ditirsin, ê ji tiştê wilo biçûktir nayên, ji bo vêya bên bi hevalî bi hejmara daha û bêtirî daha û giya 101 pêv nehat. Got wey gidî ev çi heval e law. Rabû bavî jê got bise bise bise. Bavî got min ê te got sed hevalê te ne. Got ê min yekê. Ka ez ê herim ji wî hevalê xwe re bêjim. Radibe dere dibê ka her li deriyê filankes sox bê apê te filankes bê bavê min şandî dû te. Çû li deriyê xist got bavê min şandî dû te got xêr e. Got Xwedê tiştekî wilo çê bûyî û mala me li mîratê geriyayî got nebêj got wela got va ez hatim. Ez ji xwe ez ê rojê giran im. Bi lez û bez hat bavî got ka ka birayê min ka tu çi dixwaze tu çi dixwaze ez li ber te me qirka min li ber te yî. Got bi Xwedê mesela ku wilo heye me cenaze te kuro ka ez ê veşêrim kuro ez ê di binê mala xwe de veşêrim ez ê ez ê tu çi dixwaze? Rabû bavî keniya got na mesele ne ev e got min e ji layê xwe re got min e bira ku got hevalekî me bû li himber sed hevalê te got yekî xwe neda ber te di roja tengayê de got ê min yek bû got çawa pelû bû û bi ser min dihat belê ev ne tawan e min kes nekuştî berxeke ku ji bo vê minasebetê em ê bikin nan û mewlûd em ê bixwin jî û mala hevalê min hezar carî av e. Ne pirbûna hevalê pirê gelî camêra. Mesele di rastbûnê de yê û di qencbûnê de yê, pirbûn ne şert û merc e. Me dî bê bi vî camêrî re bê çi çêbû û çawa tewana xwe yê ku kiribû tewan derbas kir, belê ne tewan bû lê wî ezmûnek çêkir. Em hêvîdar in, em tev hêvîdar in ku em ji van serpêhatiyan û pendê çîrokan em sûd bigirin. Û ta carek din jî em hevdû bibînin, em hêvîdar in hemû wextê we û demê we xweş bin û gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Şepal ez ê dubare vegerim cim te. Nîqaşa ku me kir rastî nîqaşekî xweş bû te di nava nirxandinê xwe de pir mijarên balkêş yê ku bavê te bal kişandibû ser lê taybet jin. Ez dixwazim wê jî her û her teqez bikim nava nirxandinê xwe de kêm kêm hunermendê me hene ku ew tiştên yên xweşik yên balkêş yan jî dozê jin qedaya ê girêdayî jin di riya hunera xwe de gotine. Car carna me dît bêtir behsa rewşa wê dikir, xweşikbûna wê dikir ev yê hanê heye. Lê bavê te dozê jin di nava nirxandinê xwe de got. Ev yeka hanê hunermendên yên me kurd. Çawa karîbûn lê xwedî derkevin, çawa karîbûn her û her bibin mijar di nava rojeva civaka me kurdî, çawa bû cihê çareseriyê di nava civaka me kurdî de? Hunermendê me çawa karîbûn? Hunermendê nûhatî yanî. Nûhatî yan ê berê ke çawa karîbûn? Bi rastî ez zanim Geleka stranê bavê min gotiye. Îca nizam heya kîja astê ew qane bûn yan jî wilo hişmendiya wa ji wa re digot em piştgiriya jinê bikin yan na yan xweşikbûna jinê ne ez ne behsa xweşikbûna em ji derve dikim behsa hemû tiştê jinê yê xweşik jin çi qeysî giranbiha ye jin çi qeysî xweşik e jin çi qeysî berpirsiyar e jin çi qeysî zanê ye jin çi qeysî piştgirê zilamê xwe ye em nizanim bi her kîja astê ew wilo bûn lê geleka stranê bavê min gotiye ez tenê karim behsa bavê xwe bikim çi qeysî piştgiriya jinê digirt bi rastî wek di nava malê de jî di nava malbatê de jî gelekî bavê min pêşketî bû. û gelekî car cara tê bîra min em zarok bûn jî yanî em wilo nûhatî bûn yanî çarde 15 salî bûn mesela mêvan dihatin me qehwe dibir me çay dibir me derî dixist me fedî dikir min digot em digot çima tu derî dixî xelas derbas bin evê mêvanê ku hatine hemû birayê te ne hemû amê te ne hemû nû çima hûn fedî dikin fedî nekin derbas bin herin werin ma jin çi jin û çi yanî jin jin e çi jin e yanî şêr şêr e çi jin e çi mêr e ne wilo dibêjin wî jî tim ev gotin digot Wekî dijî me tiştekî mehrûm nekir yanî em şandine dibistana, em şandine me bi xwe Libnanê xwendiye, em şandine yanî zanîngehê Libnanê me xwendiye, ez jî, Zoro jî, Sozdil jî, xweyê min xwişkê min mezin yanî ev beden tu tişta ku azadî tê de hebû bavê min gelkî bi rastî jê hez dikir bes azadiya em bêjin di dumnê erf û adetê me yê Kurda de. Yanî gelek tişt hebûn jî wî qebûl nedikirin. Li gorî wê çaxê, li gorî pêvajoya wê çaxê, li gorî merhelê jî. Yanî berê jî em şêrîn bira em em rast biaxivin. Yanî berê jinik derket distira, yanî stranek digot xelkê civaka me yê Kurda qebûl nedikir. Yanî digot çawa malbata yê çawa hiştine. Ê ana tu dibînî bi hezara jinê me yê Kurda ji wa bê nestirê jî wê bistin wê strana bêjin. Yanî Bi vî rengî û bi rastî bes ême wekî malbat gelekî eme ev tişt em bê muanata me tune bû ji vî tiştî re û em gelekî kêfxweş in ji ber wilo ez dibêjim ez dibêjim yanî wek nerîn eger ne wilo bana bavê min ne wilo bana heya dayika min jî dayika min jî gelekî pêşketiye bi rastî yanî dayika min tim digot bera Seîd bavê zor û firqakî çêkê yanî firqakî çêkê wek grûbekê çêkê bela keçê keçê hemû tê dibistirên wê çaxê Yanî em zarok min jî digot bera hemû cilê kurdî li xwe kin û tê de bistirîn. Yanî çi qeysî wê çi qeysî hişmendiya wa kûr û dûr bû. Zanîbûn rok ji roja wê ev civak pêş bikeve, wê ev civak wê yanî wilo namînê. Her civaka ku bindest bê, yanî mixabin em miletê kurd em bindest bûn. Heta roja îro em hîn jî bindest in. Yanî rast e şoreşa me çêbûye. Elhamdulillah gelek destkeftiyê şoreşê em pê serfiraz û serbilind in bi taybet. Yanî hema em tiştekî nebêjin em ê behsa zimanê xwe bikin. Em çawa bi zimanê xwe bi azadî diaxivin û em bi zimanê xwe difikirin û em bi zimanê xwe bi azadî diaxivin û em bi zimanê xwe fêr dibin, em bi zimanê xwe diçin zanîngeha, em bi zimanê xwe jî distirên. Bê gorê cî werî ser serê me bê ka we çi gotiye, we çi kiriye. Em bi vê bi rastî pir serbilind û serfiraz in. Belê. Lawîn ez werim cim te, ez dixwazim wê bipirsim. Strana ya min dilek girt û min dilek berda. Beriya niha di riya bernameya min ya Rojbaş Kurdistan di heman cihê ku lê rûniştibû ciwanekî pir biçûk. Bawer bike yanî ciwanek zarok e. Ev strana hanê ya strana bavê te got bi awaz û tiştekî pir xweşik pêşkêş kir. Ez dixwazim wê ji te pirsim. Nifşê me yî nû dema ku stranê bavê te dibêjin heger ku Carna awazê wê piçekê xera dikin yan jî te dî hewldan hen ku modern bikin. Erê ev yeka hanê çi qeysî te'dê li vê hunera hanê dikir gor nerîna te? Ez ge ez xwe aciz ez ez cîn dim û min ji gelka jî gotiye taban hinek xwe paş dibêjin hinek ha ji bo yani nebe hema xerab nabêjin na. Hinek xweş dibêjin, hestekî nazik dibêjin, hincekî paqij dibêjin. Bes feqîra carna jê ji gotinê bavê min fêm nakin. Îca ez ji wer dibêjim, ji min bêjin. Ez ê gotina ji wer rêkim û ez ê ji wer dengê xwe jî bişînim ji bo ku yani em zarokî wî ne em bêtir jê fêm dikin. Yani zaravî wî te dît piçkî baş xeyê. Ana ê ana dibêjin heme biçûk û mezin heme şaş dibêjin. Û min ji war jî gotiyo ez mesulê xebera xwe me yani. Ev ê wana gelkî navdar in ji ser televîzyona heme şaş dibêjin. Sêr bê baş şaş dibêjin. Belê. Yani te strana gotina xera dikin û awazê jî xera. Ê yaxî ji min pirs. Ba ez heme, ba zor e, ba şepal, ba malbata me heme em amade ne yani. Wekana tu bê dixwazim strankî bêjim ez ê ji ser şîrove bikim xweşik bê çawa ye. Ji bo tu xweşik bêjî. Hem tê jî hem tê jî mirtah bê û em ê jî mirtah bin kêfa me jî bê. Te xweşik tişkî paqij gotiye û mamoste jî kêfa wî bê wila yekî bi strana me paqij gotiye. Belê. Niha di gotin û awazên hunermendê Nemir Seîd Yûsif de maf heye gelo hiqûqin neşir we teb'e gelo heye? Ana me nûka çêkiriye. Giringiya vê yekê bê guman heye ne? Bê taliyê çêkirin. Belê. Ti carî musadefe dîtî ku hinekî gotin yan awaz birine kirine aîdî xwe? Gelek. Gelek ez ez nava bêjim. Belê. We çi kir ji bona vê mijarê? Ene me me mafê çapkirinê çêkir. Taban birayê min zor û te û mezinê me strana qeyd kir. Hinek ji strana qeyd kirine ji xulê ma 300 400 kî hîn hîn nifşê dî maye. Berdewam e. Her stranek jî wek aydiya wê derdikeve wek reqema wê heye. Yani em bêjin oyfelek nim reqema wê heye. Xelas go derket qediya îdî cayê wê vegerin wê lêkolîn bikin ka kê kê vê stranê gotiye. Wê hema bisekinînin yani. Belê. Yani tiştekî wisa hema kêm zêde mafyê wî hunermendê hanê nayê û benda Ji ber ku em teebîn. Em teebîn ji vê. Yani hunermendek ne mam stranê bavê min negotî. Yani ana dana jê dibe hunermend Seîd Yusuf ê stranê evîn ne stranê evînê tenê. Berî her kesî qewmî gotiye. Berî her kesî. Ana gozbêj me beya bo mana mana xuya yani dîrok xuya ye. Gelek hunermend jî bi ser van stranê ê netewî ê bavê min bûne hunermend û bi navdar jî bûne. Ku ez bêjim ê be mana ji wat ger ji wa aciz e. Kesî kêm nakin rêz û hurmet ji her kesî re yanî. Bes tiştê heye mesela ana ez dibêm ez şêrîn pêşkêş dikim. Ez karim bêm wala şepal pêşkêş. Şêrîn pê çênabe yanî heqê te dibêz bidim te yanî. Heq û kotê xwarina me aciz dibin. Ê yek bêj mir bê çima mamoste dey nedikir. Exî mamoste nikare bi du milyon însanî keve. Milyon însanî stranê bavê min gotî. Wê bi du hema keve. Jêr nevala ye yanî. Yanî şêst salî heftê salî karê kir jêr nevala ye bi du vî keve bi du vî keve. Yek 14 salî wî stranê bi du vî keve çê nabe. Em ji erkê me. Em ê berhemî biparêzin em ê em ê bi du kevin yanî. Bavê min dê nekir em ê me dê bikin em aciz dibin. Wekana te anî ziman. Stran yek stran bavê min xwe re bike ez ê ez ê ez ê xwe re erdê ez ê aciz. Çê nabe yanî. Ne tenê şêrên bi hezara wê stranê bêjin wê ji xwe gotina ji xwe xera dikin perçiqînin we gola wîn got û awazê jî hemî xera dikin datînin yanî ne dibêjin navê xwe jî lê dixin wek ana ez bêm mala te bi navê xwe deynim yanî gelkî tişkî nexweş e. Napirsê jî. Û napirsê jî û nabêje gotin û gotin ê min û awaz jî ê wî ne. Ê ne dîrok heye dîrok tiştekî venaşêre û dîrok tiştekî ji bîr nake û her kes zanê. Her tişt xuyayî ber çavan e. Yani Belê. Strana go ez bibore belkî te qut kir. Strana go gelekî wisa belbelel ser wê çêbû. Ya bavê te bû lê hunermendekî em em bêguman bi nav nakin. Kir ya girêdayî xwe kîjan stran herî bêtir wisa li we jî bandor kir bêguman dema ku ew stran. Ama pêşa çavê bi nama yek jê şikrayê. Kê dinya hejand ser Berzaniyê Nemir ji xwe hatî gotin. Piştî bavê min bi çar sala wê hunermendî got bi wê stranê navdar bû. Tamam. Ez karim nav bikim yani. Bes enu yani mesela her kes zanî. Strana Oy Felek. Oy Felek ji xwe ezman e yani kes nemaye negotî. Erê. Ez çima dibê ezman e gilkî bi navdar bû. Erê. Kes kes nema û negotî bes tenê ê got heqê dê mamoste Seîd Yûsif. Belê. Bawer bik ev stran Wisa hat wendakirin ha hewldanên wendakirina wê hebûn geleka kirin ya xwe. Heta em sax bin wendakirina wê tune. Yanî gelek stran mesela Kurdistan pir şêrîn e. Belkî te guhdar kiriye. Bes ne ji dengê Seîd Yûsif ne. Erê. Gelek stran hene me ne ji dengî guhdar kiriye. Ez vê dibêjim ca. Ew hunermendê ku dibêjin ser navê ser navê wana qeyd bûne wa strana şehîrî ne. Ma ya bê wê bê ev wela hunermendekî netewî bû ê ne ê wî ne. Bera bera Stranê xwe bibine tewî. Ya bi ya. Şêrîn can bera na bena bi nav bala bala bibê stûnek jî. Stran neyîwîne mane bene divê rastîk hebe. Belê. A mesele ev. Yani em gelkî wilo bi zehmetê dikişînin û ji ber bo wilo me mafê çapkirinê çêkir. Belê. Û heta ez em sax bin jî divê em ê em ê berhemî wana biparêzin. Belê. Bêguman em jî di wê hêviyê de ne. Stranê taybet yê ku bavê te ji te re nivîsandine hene ne wilo ye? Hene, stranê min gelek hene. De kam yekê guhdarî bikin? Yek ji wan ji rihê şêrîn dibêj malê dinê buhatirî ji rihê şêrîn tu çêtirî tu di nava dilê min de her dem cihê xwe digirî 2017 gotina Mamoste Seîd Yûsif ana pêşkêşî we bikim. Belê. Ser û çav. Ji malê dinê bo hatirî Ji rihê şêrîn tu çêtirî Ji malê dinê bo hatirî Ji rihê şêrîn tu çêtirî Tu di nava dilê min de Her dem cihê xwe digirî Tu di nava dilê min de Her dem cihê xwe digirî Her dem cihê xwe digirî. Min kes navê gone tu bê Dil dibêje ji te re li bê Min kes navê gone tu bê Dil dibêje ji te re li bê Bi şev şiyarim ta sibê Bi hêvî me got werî Bi şev şiyarim ta sibê Bi hêvî me got werî Bi hêvî me got werî. Bejn li ber bayê dixelî, xwîna min li ser te dikelî. Bejn li ber bayê dixelî, xwîna min li ser te dikelî. Were mil bide vî milî, bi hev re em herin her derê. Were mil bide vî milî, bi hev re em herin her derê. Bi hev re em herin her derê. Di wan çavan de xuya me Qirik mîna şûşe û cam e. Di wan çavan de xuya me Qirik mîna şûşe û cam e. Gelek ji bo te êşa me Tu tacî ez te didim serî Gelek ji bo te êşa me Tu tacî ez te didim serî Tu tacî ez te didim serî. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan ha mijara xwe jî em bi hev re berdewam dikin. Şepal ez werim cim te ez wê bipirsim. Mirov wekî nifşê nû û ciwanên nû mirov çawa dikare her û her şopa van hunermendê hanê bişopîne? Ji bilî ku mînak ez bêjim bêguman hûn zarokê wî ne, hûn ê hem biparêzin, hem bişopînin, hem jî berdewam bikin û pêş jî bixînin. Çi niha erkekî çawa dikeve ser kesayetên taybet heger Kurd em bêjin ji nifşê me nû ku bikaribin biparêzin û xwedî lê derkevin û her û her jî tiştên yên resen di nava civaka me Kurdî pêş bixînin û biparêzin. Şêrîn bi xwedê ez ê ji ser bêjim çawa ye. Yanî nifşê nû ji xwe re ji hermeta me ji her kesê re heye. Çi kesê ku bixwaze bibe hunermend ya bixwaze vê rêyê ji xwe re bişopînî yanî ku bixwaze stranê bêjî çilo ku mirov karê wek wa parast wek wa folklora kurdî û çarda kurdî parast ew jî kar biparêzin. Bes rêbaz çilo ye ino tu gava tê va strana bînî Tê xweşik tê zanin bibê çawa gotine, bi çi rengî gotine, teban her kes bi dengê xwe dibêje lê çê nabe dest bidin gotina ya gotinkê xerab bikin ya tîpkê xerab bikin ya stranê ya awaza stranê xerab bikin wek ku ê hunermend çawa gotiye tê wek wî bêjê. Ama wekî din çawa dikarê hîn jî meselen em bêjin kes nikare ji hunermend ji xwediyê stranê bi xwe re xweştir bike lê çawa dibe Dibe ku tu piçkî sportir bikê, tu alavên muzîkê lê zêde bikê mesela, tu bi rengekî wilo em bêjin şebabî bêjî ew wilo karin. Bes ino xeynî bi vê vî rengî nikarin û karin van strana jî di hemû em bêjin munasebata yan jî ahengê me yê kurda, civaka me yê kurdî de çi hefle bin çi yanî karin bi rengekî divê bi rengekî bêjin ku rast wek ku ê hunermend çawa gotiye Bi vî rengî bêjin ema alavkî zêde bikin yan di alava zêde bikin yan grûbek kamil pêre lêxê hîn xweştir û xweştir. Ma tu pirsgirêk wilo tune bes pirsgirêk dîsa ji ser dubare bikim di çawa tu gotinê dibêjî tu gotinê seh bêjî tu tu awazê seh bêjî tu pê nelîzî yanî lano ne mafê te ye. Ne mafê te ye tu bêjî gava ku tu stranê bilîzî wê çaxê te stran neparast te xera kir. Wê çaxê te stran xera kir yanî wek stranê hunermend Seîd Yûsif xera ana bûne wek bûne folklor bûne bûne folklora kurdî tu nikarî pê bilîzî. Yanî wek ku ew jî hunermend Seîd Yûsif jî û her wiha hûn hemû hunermendê me ê kevnar ê berî Seîd Yûsif jî diparastin. Gava ku bixwastana stranek folklorî bigotana xera nedikirin. Xweştir dikirin û xwe re nedikirin. Ew jî xortê me yî nû banga me ji wan hemû were ku hûn bixwazin stranekê bêjin, ê hunermend çawa gotiye hûn ê wek wî bêjin. Hûn destê xwe nadin ne awaza û ne gotina û ne tîpekê jî. Ji ber ku ne mafê we ye. Ê ku bixwazî ew ji xwe re, tu ji xwe re bixwazî tu afirîner bi ji xwe re çêk, helbestê çêk û bi awaz bik û ji xwe re bij, tu bi çi rengî dibêjî ew mafê te ye wê çaxê. Bes tu dikarî destê xwe, heqê te tune ye tu stranê xeyrê xwe xerab bikî. Yanî wek ana ez bê ez bê mala te ez mala te xerab nabê. Yanî şaş e û ti carî ne. Ji ber wilo em em wekî em bêjin nifşê nû hîn gelekî ji me re divê. Divê em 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 nesîhê li wan bikin, em ji wan re bêjin divê ev banga me bigê her kesî wilo pê bifikirin bi çi qeysî nexweş e yanî. Ha ev vî rengî tenê karin biparêzin. Belê. Te dî nifşek di nava civaka me de heye yanî tu bike neke hin nifşek heye Ji tiştê kevnar hez dike. Rast e. Nifşek heye ji tiştê ku îro Rast e. derdikeve. Nişe nifşek heye ji tiştê modern hez dike. Tu pê re yê wekî şepal ku stran gotin neyê guhertin. Ev xeta sereke û xeta sor wekî ku dibêjin. Gotin qet neyê guhertin. Awaz heger piçekî modern modern bibe. Tu pê re ye gelo yan na? Mune ez ne ez Modern bibe çawa modern bibe? Wek ku min ji te re got, alava tu zêde bikî e. E tu piçekî piçekî tu siviktir bêjî e. Zêdeyî wilo nikarî. Te dî straneke hebû ya ez kevok im. Te dî pir hat guhertin û pir hat xerabkirin jî. Mînak ez bêjim ev yekan çi qeysî bandorekî neyînî hebû ku îro ra min dibêjin rast stran hat navdarkirin. Asala Nesrî got. Rast. Di gelek konserta de got, derket û dina. Berê ne. Erê yanî mesela hat gotin. Lê hat xerakirin. Lê hat xerakirin. Erê. Ana ê got dayê jî, dayê Asala jî ev gotinê şaş in. Erê. Yanî ev yeka hanê mesela ez bêjim çi qeysî bandora wê neyînî hebû. Çima mesela bi rengekî xwe ê xweşik nehat belakirin. Nehat belakirin erê şêrîn ez ê bêjim ji te re çima nehat belakirin. Yanî bi rengî ê got dayê, ê got stran daye hunermend Asala. Asala ji xwe bi me wê me asala ye. Yanî em ji baş hunerê fêm dikin. Hunermendek navdar e û ne mihtacî me ye stranê me bêjî. Lê xwest wê rengê xwe biguherî bi kurdî bêjî temam. Bes ê ku ne sûcê wê ye. Yê ku stran daye asala. Niza hega Kurd e ya na? Sucê wî ye. Niza hega Kurd sucê wî ye. Ya tu çanda xwe didê xelkê, çanda xwe rast bid xelkê. Gotina rast bid xelkê. Awaza awazê rast bid xelkê. Esasen qetê wê hemû şaş in. Esasen nizam nizam hega esasen negotiye akê stran gotiye akê nema ez bawer ez ne bawerim negotiye. Vê taliyê heta îca min Hengî hücûm çêbû hengî xelkê êrîş kir. Dengê Hesen Cizrawî hatiye gotin yanî. Dengê Hesen Cizrawî hatiye gotin. Ez bi xwe nizanim akê. Û parçak jê jî jêr guhertiye. Yanî ana ana tu ji min re bêjî ez bi xwe nizanim bi zebt yakê ez ji ber wê ez nikarim ji te re bêjim. Ez nikarim bêjim te Şêrîn a filan kes ji ber ku filan yanî agahiyên min tune li ser vê stranê. Lê lê eyb e yanî we çanda hûn çanda xwe xera dikin. Yanî dibê ku tu bixwazî çand tu bixwazî çandekê nas bikî hel muzîka wa biner. Tu muzîka xwe xera dikî. Em hemû tekoşîn û cenga miletê Kurd û êrîşê ku têne ji miletê Kurd de ji erd û ezman û ji ji bakur û rojhilat û ji her ji her kesê em bêjin ji her dewletê dinyayê ji hemû terefê dinyayê ji bo vê çandê ye. Tu vê çandê xera dikî tu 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 tesîrê li xwe dikî yanî. Em man em heta hetayê man bindest. Yanî hûn çi dikin bifikirin hûn çi dikin berî hûn bikin. Bifikirin ême tenê stranek me gotiye tenê stranek me gotiye ew stran ji gotin û awazê ji ji gotinê Zinar Mûsa li xortekî Kurd e hezkiriyê Seîd Yûsif e û mamoste Lawîn bi awaz kiriye wellahî wellahî em dirin ku em dibêjin gotin mamoste Zinar Mûsa. Nikarim bikim. Heta ser ka rûpelê me jî ka bişopîn ser rûpelê me hemû me daniye gotin helbestvanê Kurd Zinar Mûsa eyb e. Yanî eyb e tu li dikî. Yani gava tu çanda xwe xera dikî, tu tesîrê li xwe dikî. Ma em dîsa em ê bî dubare bikin ev qas êrîş û ev qa bi hezara şehîdên Kurd û Kurdistanê li Başûr bê, çi li Başûr bê, çi li vir bê, çi li her deverê ji bo jî ne ji bo vê çandê, ji bo vî zimanî ye. Behs çima 50 60 salî em hukm kirin ji bo çi ne ji bo vî zimanî, ji bo vê çandê. Ji bo me te nebikê. Hûn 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 xwe xwe te nedikin bi vî rengî. Ez vê karim bêjim. Belê. Nerîna te jî lawîn ez guhdarî bikim berî ku pirsa xwe bikim. Nerîn yanî gelekî şaş. Wekî kesayetekî ku Taban ez wek ez muzîsyen em ez bêjim. Yanî ne meselan Seîd Yusuf Deyn Elî ke ez strankî stran bêjim ez muzîsyen im. Yanî ew arî can daye sa sala ka te qeza te pê çi ye. Hemî şaş. Qetê wê hemî şaş. Miqateyê wê hemî şaş in. Te fêm kir ew jî tê naskirin pişkî wilo muselselatê Sûrî wana ê bes qeza te pê çi ye. Danî bû kelimet elhan yanî wek dibê edad wek arîcan. Çê nabe tu bêje. Bi gorê Kurdî çê nabe tu pê bilîzê. Wek ana mana min gostranê bavê min got pê bilîzê dinya xerab. Ev çand e. Em tên naskirin bi kultura xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe. Ma ne wile. Ma mesela mamoste Seîd çiqa folklor gotiye. Folklor gotiye û xweş jî kiriye. Ji ber ku em vê bi folklor tên naskirin. Te hatiye mesela stranek gelkî gelkî navdar eka vokim te xera kiriye ji bo çi te xêre te elem. A sala berê a sala wek Şepal got a sala berê a sala ye berê navdar e berê ne bi hewce ku ew stranê me bêje. Gotinê wê jî şaş û dîsa ana ser YouTubeê dilê min 10 milyon anîne. Erê. Ne ez jî wê dibêjim yanî ez sala em wê bidin alî ew ne pirsgirêka me ne di wê Ne di wê de ye. Strana me ya ku mesela baş bû saeta wî di alîkî dixweş bû ku navdar bû lê gerek bi rengê xwe yê resen navdar bû. Lêkolîn bik. Ne bi vî şiklî. Lêkolîn bik mesela Hesen Ziravî gotiye lêkolîn bik jekî wek Lavîn bipirs jekî wek mesela em ê bêjin Mamoste Şepal bipirs, Camêr Kok Sipqan bipirs. Bipirs bê ka Lêkolîn bik, lêkolîn bik yani em em jî nizanin em jî lêkolîn bikin. Em ê alî te. Em jî mezin caran jê tiştinan tîpin Kurdî ez jê dipirsim. Şikile çi? Camê rûniştî ez jê ez jê dipirsim. Mesela strankê şaş bikim. Ne eybe yani. Ne eybe yani. Ez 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 dimînim ecêmayî ji van xortê. Yani ew jî distirê û stranî wî jî hene. Bes qeza te pê çi bû yani te stran daye wilo qeza te pê çi bû te xera kir. Ne mafê te ye. Wekana Şepal anî ziman yani. Strana bavên bê gotin divê wek insan divê wek insana bê gotin. Pê nelîzin. Gotinê wê nelîzin. Awazê wê nelîzin. Tevîm kir yani ême em bi xîret in ser stranê ser ser folklor ser folklor yek û ser stranê bavê min dudu. Ez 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 mesela xîret im ser folklorê xwe jî. Ez qebûl nakim şêrîn bê folklor xerab kir. Kewir be çi çênabe yani. Ev ev stranê bi sedê salan e çênabe bê guhertin. Û ew her wiha ji xwe stranê mamoste jî separ anî ziman bûne wek gilîrî. Tê nabe xerab bikim. Tamam. Bela wek bi rîtmayê serî bikê, giran bikê, alava pê têxê, çê nabe bikê dîsko. Qebûl nakim yani. Ev cihê mixabinî ye. Belê. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Ez vedigerim li axaftina wê dayî guhdarî dikim. Bê guman stranek jî em lê guhdarî dikin. Belê. Bînerê me ji xwe dosya me çand amade ye. Dosya me çand jî bê guman stranekî ku mêvanê me lawîn dibêje. Kam biçin lê temaşe bikin. Ne Ferhad û Şêrînê, ne Memê Ala û Zînê. Ne Ferhad û Şêrînê, ne Memê Ala û Zînê. Zehmet nedîtin wek me, kes vî derdî nebînê. Zehmet nedîtin wek me, kes vî derdî nebînê. Ne bi roj û ne bi şev çavê me naçin ser hev. Ne bi roj û ne bi şev çavê me naçin ser hev. Kezeb û dil hiliyan tev ax ji derdê evînê. Kezeb û dil hiliyan tev ax ji derdê evînê. Em ji kê bikin gazin, dermanê dila bixwazin. Em ji kê bikin gazin û dermanê dila bixwazin. Ne şerm e em narazin ji ber êşa bêrînê. Ne şerm e em narazin ji ber êşa bêrînê. Em ji Xweda pêvîne, mêradê me cî bîne. Em ji Xweda pêvîne, mêradê me cî bîne. Me ji vî agirî derîne, Xweda tu me bibînî. Me ji vî agirî derîne, Xweda tu me bibînî. Ne Ferhad û Şêrînê, ne Memê Ala û Zînê. Ne Ferhad û Şêrînê, ne Memê Ala û Zînê. Zehmet nedîtin wek me, kes vî derdî nebînê. Zehmet nedîtin wek me, kes vî derdî nebînê. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em axaftina dawiya mêvanê xwe jî em bi hev re guhdarî dikin. Şepal bixwaze herî dawî bangekê ya nameyekê bibişîne kerem bik. Gelekî spas ji bo te Şêrîn. Ez pir kêfxweş bûm bi rastî, pir kêfxweş bûm. Bi rastî jî îro em ji bo te hatin. Gelekî spas. Spas ji bo va gotinê xweş. Spas ji bo temaşevana, spas ji bo karmendê we yek bi yek. Ez ê çi bêjim, ez bi hêvî me careke dî em bêjin. Em çanda xwe biparêzin, em zimanê xwe biparêzin, em muzîka xwe biparêzin, em stranê xwe biparêzin, em em qedrê xwe zanibin, em qîmetê xwe zanibin da ku xelk jî qedrê me bigirin. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya te saeta te xweş be. Lawên te jî bixwaze rê dawî tiştekî bibêje kerem bike. Spas ji bo te, ji bo Qenala Stêrk TV û karmendê we te de û spasîk ji bo hevalê min ê delal Destxweşê Orgê Elî ji xwe ev du sal mirê daymen alîkar e spas ji bo wî ji bo te û ji bo karmendê we te de gelekî kêfxweş bûn wek şepal anî ziman. Şêrîna Dela rihekî nazik, tenik û xweş û tu grûpa xwe tev de ser ser û çava û em gelekî kêfxweş bûn spas bo. Gelekî spas dikim saeta te jî xweş ji bo piştdariya te. Em dixwazin bernameya xwe bi stranekê bi dawî bikin. Strana ku em pê bi dawî bikin bêguman em taybet diyarî giyanê hunermendê Nemir Seîd Yûsif dikin, diyarî civaka kurdî bi giştî dikin. Strana te ya çi ye? Gotinê kê ne û awaz bêguman yê te ne. Ev stran ji xwe Mîro navê wê Mîro Mamosteyê Tembûrê, gotinê hevalê min Delal Zinar Mûsa û awazê min in. 2018 ji xwe bavê min hîn jiyanê bû. Me jêr kiribû wek surprise rojbûna wî bû. Em wek zû şepal zarok em heme me bi hev re jêr got me çaxê me neh çêkiribû. Ji xwe me tomar jî kiriye û heye me mewcûd e. Yanî ana me em ê zindî jî ji wer bêjin. Diyarî ji bo we û ji bo giyanê mamoste Seîd Yûsuf çi kesê hezkirî vê stranê. Belê. Ez jî biçim xatirê xwe bixwazim em werin guhdarî bikin. Bînerê me bêguman ji bo we jî dibêjim gelekî spas ku heta vê kêliyanê we bi xwe jî li me temaşe kir. Dubare dawiya axaftinê xwe de dibêjim ji bo nastêrka Kurdistanê kesayetê ku her û her wê di nav me de jiyan bike qet ji bala me naçe, qet ji rojev û kêliyê me naçe. Bêguman dubare ji bona yê dibêjim cihê te wê bihuşta rengîn be. Her û her nava nifşê nû de ji bona Kurd û Kurdistanê tu sax î qet tu namirî. Em strana xwe jî bêguman guhdarî dikin. Peyva şîrîn li ser deva Stêr û roniya şeva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva Peyva şîrîn li ser deva Stêr û roniya şeva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva. Mamostayê jîr û mezin Huner bi te tê naskirin Li her gund û her bajarî Te weşand eşq û hezkirin Mamostayê jîr û mezin Huner bi te tê naskirin Li her gund û her bajarî Te weşand eşq û hezkirin Li her gund û her bajarî Te weşand eşq û hezkirin. Saza te çendî şirîn e, bihara dil pişkivîn e. Ta geş dibin gul û nisrîn Got û tilya dilivîne Saza te çendî şirîn e Bihara dil pişkivîne Rageş dibin gul û nisrîn Got û tenya dilivîne Rageş dibin gul û nisrîn Got û tenya dilivîne Peyva şêrîn li ser deva Stêr û roniya şeva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva Peyva şêrîn li ser deva Stêr û roniya şeva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva Mîr û mamostê tembûrê Gula hunermenda teva.